Piştî operasyona Tirkiyeyê bi ser Bakurê Rojavayê Sûriyê, li cîhanê li dijî Tirkiyeyê bertekek çêbû û operasyon weke dagirkerî hat binavkirin. 5 sal berê yekê mijdarê weka Roja Kobanê a cîhanî hatibû îlankirin. Îsal jî ji bo piştgiriya gelên Rojava, duyê mijdarê weka Roja Cîhanî a Rojava hatiye îlankirin. Platforma Parastina Rojava li seranserê cîhanê banga piştavaniya rojê kir li dijî operasyonên Tirkiyeyê. Li Tirkiyeyê li bajarên Kurdan xwepêşandan qedexene li HDP li navçe Baxlera li Amedê ji bo piştgiriya rojê daxuyaniyek da. Lê bi sedan polîs li wir amade bûn û nehêştin ku sixlet çêbe. Hevserokê HDP Amedê Zeya Çêlan daxuyaniyê xwend û diyar kir dewletên kapîtalîst li hember sîstema demokratîk a gelan şer dikin û mînaka herî dawî jî dagirkirina Bakurê Rojavayê Sûriyeyê bi aliyê Tirkiyeyê ve ye. Yekê mijdarê Roja Kobanî li doyê mijdarê jî ji hêla rewşenbirên cîhanê ve Roja Rojava wekî Roja Rojava ya cîhanê hatiye diyarkirin. Di vir da tenê viya tê nîşankirin. Pirsgirêka Kurd çi dibe bila bibe li ser esasê aştiyê, li ser esasê siyasî, ser esasê aştiyekî rûmet û diyalogê divê were çareserkirin. Em dewletê ra bi ısrar viya dibêjin, ji iqtidarê ra bi ısrar viya dibêjin. Xeyn ji rêya aşitiyê, xeyn ji rêya diyalogê ti rêyekî ku bi dewletê bide qazançkirin, bi gelê Türk bide qazançkirin, bi gelê Türk bide qazançkirin tune. Bi ısrar em viya dibêjin, em ê bi çar desta li her deverê dünyaya cîhanê û Bakurê Kurdistanê û Tirkiye li aşitiyê xwedî derkevin, li gelê Rojava xwedî derkevin, em ê di aşitiyê da, di diyalogê da, di müzakereyê da ısrar bikin. Yek şer li gela farz dikin, yek şer li axê farz dikin, yek şer li me farz dikin. Ev tarih wan efû neke, ev di sergoyê dîrokê da wenda bibin, ev aşitî bi serkeve, ev biratiya gelam serkeve, ev gelê Rojava û demokratîk bûniya ku dixwazin ji bo Kurda, Tirkmena, Asûrî, Sûriyan û Ermenan bi Afrînin ev bi serkeve. Parlamentera HDP a Amedê Remziye Tosun jî balî dide ser rola jinan di tekoşîna Kobanê û Rojava da. Yekî me Kobanê mezedikê Roja Kobanê da bi pêşengiya jinê da serkeftekî mezin hebû li hember Daeş, hember zilmkara şerkî dahanê lêbelê dîsa edibêjin. Bi pêşengiya jinê da gelê Kurd li Kobanê li serket, bi Rojava serket îro dîsa şer li wêreyê şerkî qireş, şerkî zîniyekî iktidara Tirkiyeyê meşanda. Lêbelê em zanin kî jî dîsa gelê mazlûm, gelê Kurd ê wêrê bi ser. Dîm civarındaki kitle. Piştî daxuyanî ji websaytên zirxî anons hatin kirin ku li çepka nexin, tilîlî nekin û belav bibin. Jinên ku xwestin dirûşman bavê jin ji aliyê polîsan hatin astênkirin û nehêştin ku bi komî belav bibin. Polîsan dora jinan girt ku ji kuçeya ku daxuyaniyê hat dayîn yek bi yek derkevin û belav bibin. Hacı Can Falqîn, Deng Amerika, Amed.